De baş temaşanên hêja dîsa em pê programa diyalog pêşberî we ne. Temaşanên hêja em bêjin ku îro me behsa eydekî bikin. Eydekî ku cem êzîn me Sovyetiya berê nehatiye xaykirin. Her wisa jî gelek deverên me yên kî derê wekî Êzdîxane jiyan dike ev eyda nehatiye derbaskirin. Yan jî dixe me hatiye derbaskirin bi rengekî mayîn. Bal ku em bêjin ku eydên me gelek hene ku eydên herêmî têne hesab ve bes xeberî kiloça serê salê yan eyda batizmî behsa çi em ê îro tevî mêvanê xwe bikin. Em bêjin ku mêvanê me birêz Cemal Elî Beg e ji binemala Mîra berjdarî programa bûye wê me re hinekî şirove bike derheqa van eyda. Keko em xêrat nayê dikin ser televîzyona Laliş destpêkê de eyda we bimbarek û pîroz dikin. Ka em dest pê bikin, pîrozbayî xwe dikarin bigihîne cimatê, piştre jî ez ê pirsê xwe bidime we. Temam. Rêz û silav kekê Teymûr, silavên bo te û temaşevanê te li her cihekî heyne bo miletê me yê Êzidî taybet û eyda serê salê li hemû miletê dinyayê jî pîrozî dikeyn. Em miletekî aştîxwaz în, em xêr û xazî, xêr û xweşiyê bo hemû mileta dixwazîn. Te behsa eyda Bêlindê kir, em bên eyda Bêlindê. Ne wek tu bêjê ev eydek herêmî ye, nexêr ev eydeke seraser e bo hemû miletê Êzdî, lê heke cihek hebit wek Êzdiyên me yên Rûsya ne nikarin bikin yan jî cem wan nebit yan hindek deverê Çingalê hindek erda ew eyda bêlin dê nekin. Ev e ji ber ku firman e em ji hev cida kirîne û sal bi sala dûr bûyne ji hevdu ev rê û risim hatîne ji bîr kirin li cem hemû kesî nehatiye gêran. Lê duristî bi taybet miletê me giş vê îdê diket. Bi gelek şikla jî diket. Heke ne wek hev bijî û ne di wextekî de jî bide bi gelek şikla wek hev e. Wek te gotî qiloça serê salê her eynî qiloça serê salê ye şêwekî. Lê ew di wextekî de tête kirin li cem wan bi heyva dû tête kirin li êzdî Rûsya û em li cem me di vê eyda bê li dayê van rê û resma dikeyn. Hindek devera Agirî dikin, gurgegayê dikin yan xewlêrê dikin ew ya wek qiloçê li hindek deveran nakin. Lê bi taybetî eyda Bêlindê yek eyda dikefte di vê wextê de em bêjinê îniya dumahîkê, îniya taliyê ya meha ya meha 12 ew meha 12 em bêjinê ya rojhelatî ew eyda me Gelek rê û risim heyne, gelek wekî bêjt rê cejneke kevna rî û rîşalê wê nîşaniya kevnatiya ola me diyar dike. Ez ê ji te re yek yeke paşê şirove Belê em niha ka belê her destûrê we hebe kekê min me destpêkê de dixwaz bizan bê em zanin ku her eydê me yanî girîngaya wan heye ku diyarî xasekî xwadine yan Qencekî xwedine elbet eyda bilindiyê diyarî çi xasiyet dikarin behsa wira bikin. Eyda a em dibêjinê eyda bêlindê eyda pîrê alî ye pîrê alî ev wekî dibêjit em li cem wî ziyaretî dibîn em vê wekî dibêjit li cem êzdiyet me yet çêlka jî ew nav dikin carna dibêjin her eyda pîrê alî her ew nabêjin eyda bêlindê jî bes wek kevnariya wê rast e heke em bên berê xwe bidin rî û rîşalê wê gelek gelek cejneke kevnar e nîşana kevnariya miletê me di vê cejnê de diyar dibe. Bele. Êkek em nem zanin bes xeberî hergeh hildin eyda Xidir Nebî Xidir Eylaz cem êziyên Welat Şêxanê yan Lalişê yan Dora Lalişê em zanin ku wan roja taybetî eydê heye bes xeberî serbir tine qurbanî nadin. Tevgirêdayî vî eydî çi taybetî hene? Serbir didin qurbanî heye çi xwarinên taybet hene ku têne çêkirin van rojan? Belê. Evê wekî min gotiye te vê eydê rê û resmê xwe jî heyne. Taybetî bi taybetî em dibêjînê roja em sewka çê dikeyn hevdû digêrîn ev e rê wekî dibêj nîşanî em xwarinê em çê dikeyn me hindek xwarinê dîşê heyne wek em bêjînê ya şevpatî şeva çê dikin yan jî kişam ev e xwarinê dibê eydê ne. Lê tiştê gelekî bal î berçav du roja xelk eyda miriyet xwe dike yani çi seredana goristana dike ser miriyet xwe de xêr û xêratê xwe didete kesê belengaz û roja pê re roja eydê ya ew ê roja eynê jî eydê ji bi xwe jî yan jî hêvara eydê lê ser wek bêjin ne li hemû erda wek heva Wek me bi xwe îro roja eydê ye, hêj me xewlêra xwe qet nekiriye ew wek em bêjinî wek koloça serê salê. Eyd naneke. Mêwîjek tê de ya. Xwê malê, mezinê malê ser pişta zarokê biçûk datnê û qet diket û bêje ew zarok wekî dibêje dilê xwe yê safî baweriya xwe dibêje ev pirke ji vî re ew nabîne ka çi pirke û kî qete û kî kî cih e ji bona vî yan vî ya vî em ser xelkê malê dabeş dikeyn û her kesekî ew mêwî ji behra wî de derkeve em bêjîn xelatê wê salê di behra wî kesî de ye. Lê hindeka jî duhî kiriye hindek jî îro dikin. Taybet em hemû vî tiştî dikin yano. Aha. Ê kekem wele eynî dive nûna qiloça serê salê ku em derbas dikin yanî hêzên Sovyetiya berê dewleta şêwrê berê lê cem me gelek kes yanî gelek eşîr êlên me hene ku pareve dikin kengî ew katere û nana pareve dikin ser navê meleka pareve dikin hinek kes hene ku ser navê endemê malê yanî pareve dikin. Bal we jî heye ku ser navê meleka parve dikin yan tenê ser navê endemê malbatê tê parevekirin? Na, na, ser bi taybetî ser navê bine, ser navê zaroyek malê na. Hindek heyna, hindek heyna ji Ezîzî, ji Ezîzî yan û miriyekî wan î nû be jî navê wî mirî têxinê, ew hesab dikin hêj ne miriya, ji nav wan neçoya, ji bîr nekirîna. Hindek heyne carna mêvaneke berê rêbar bû ser wan de dihat, dihate nav wan de yan nav maliyê wan bû. Hindek hene du sê mal di hev mal lê dane di yek de nav yek dane. Bi taybet ka çend kes di wê malê dane ew ji xwe re qet dikin. Ne wekî bi navê meleka wekî em dibêjin nane bo kesanê yê xudan roh in yê mal. Bele. Yanî ji bona kevanî û keça jî tê birîne yan na? Balku cem me hindik dibirin hindik na. Na digotin gotin berî niho ji bona keça nedihat birîn lê Ez bawer dikim nebûyî şêwey bûn hindek dera belkî hindeka tiştek kirbit lê na duristî ji bo na keça û kura û xelatê malê ka wê salê serê kê de ba em dibêjîn xelat ji behra wî kesî ye. Çî kuç be çî kur be ferqa hemûa jî tev de niye. Bele. Gelekî baş kekê min hilbet me duho ser dîmena jî dît wekî di tevgirêdayî vî eydî cîkî Girîng digire agir yanî agir vedixin û ser agir banz didin belê ergê em wisa bêjin. Mesela wê çi ye gelo ew ji ku tê? Bêje em niha dihîna wekî min gotiye te kevnatiya vê cejnê di vê der de diyar be. Ev cejna ji çi hatiye? Ev cejna berê wexta ku xelkê cotê xwe dikir Cot xilas bû, heta vî wextî bitir kesî nedikarî cotî bike. Tu dibînî erd ter dibû, cotî bi gay û heywanetî nedikarî erdî bikorin. Vêca wext xilas, her erdekî kola wana hatibe kirin xilas. Bitir nedikarî. Gayê xwe dizivirandine mal, wextê gayê xwe dizivirandine mal, Giyayek heye em dibêjinê reşik. Ew reşika pêla wê zû agir lê çe bilind dibe û zû vedimiriyê. Agirê li reşika dikirin ew dewarê dixwe ser re înan û dibir. Niha tu bînî yani xelk xwe ser re dihavêt û û em bêjîn xêre lê ew xwe duristî agir ji bona dewara dihate kirin dewarê xwe ser re tînan û birin û digotin eva sala xêr û xweşiyê ye. Bi ser me de wekî dibêjit Xwedê ev sala jî qedand û me jî cotê xwe kir û Xwedê kire xêr û heta vê ca kerem û bereket ji cem Xwedê tê dika taliyê dê berhemê wan yê wî ziretî wê çandiniyê ka dê çi ber taliyê. Belê. El her gundekî belê el her gundekî dikin lê hindek deran ho xelkê me hindek deran wî agirî nakin. Hindek dera dikin hindek dera nakin lê hemû yek e. Ev cejna Bêlindê ve girêdaye. Êkekên wele we behsa cot kir em bêjin ku gelek cara cem me êziyên serhedê yan êziyên dewleta şêwrê berê kengê qiloça serê salê keş dikin yanê kate yan jî ew nan ku keş dikin destpêkê da nîvî da dibirin û divêjin xeta cot. Yanî ev hemû diçe cîkî em dûr ketine ji hev hinekî guhartin ketiye nava rê û rizmê me de lê hima eydeke yanî çawa jî em binerin eydeke rojên başqe têne derbaskirin lê derheqa agir cem me eyda Xidir Nebî û Xidir Eylaz de yanî agir tê vêxistin. Bal we jî eyda Xidir Nevî de dîsa agir vêdixin yan tenê eyda bilindiyê de? Na. Eyda Bêlindê di vî wextî de ye. Lê mixabinî ve ew jî du wextê tu heyne, sê wextê tu jî heyne. Em dibêjin îro eyda me ye. Beriya na beriya hefteyekê eyda em bêjin ya ya em bêjin ya feqîra bû. Em bêjinê bêlinda feqîra. Ew wextê me wextê feqîra 15 yani pê hefteyek. Ne ser heva. Ev beşek nîşanê firmana ne ku wekî dibêjit kartêkirina firmana bi ser me de hatî. Mixabinî ve em ji hev dûr kirîne. Rê û resmê me bi çekê gorîn ê xistîne ya. Tu dibînî wextê me jî bi çekê xilaf keftiye nêva wan de ye. Lê ya Baltizmî jî heye, ew jî di eynî wextî de ye. Hindek jê niha dikin baltizmî ev berî hefteyeke kirin, hindek jî niha dikin û hindek jî hefteya bêt li cem me hindek niha heyne hefteya bêt ew dê baltizmiya xwe kin. Lê ev hemû me gote te ji kartêkirina firmanê ye. Bes pa Cejna Xidir Ilyas me çû nîşanê agirî nînin, tenê nîşana çira ye, çirayê Xidir Ilyas lê te vê xistin wek her xasekî û babçakekî yan jî her milyaketekî em çiraye bo ra hil dikeyn lê ev negirêdaye bi bi Eyda Bêlindê ve û Eyda Xidir Ilyas jî taybet e û em dibêjin xûn tê de gun heye û serbir lê nînin û û alim naçite ser tirba jî û xasê Xidir Yasif xol menteqekê dua heye li wan li hemû menteqê Êzdiya jî nîne tenê li Beedrê heye li gelek menteqê dî nîne. Bele. Kekê min we got destpêkê de ku ev eyde diyarî Pîrê Elî ye. Me yê bixwasta bizanbiya yanî qub yan ziyaret yan cê pîrozî nîşanga Pîr Elî kî derê heye? Belê. Pîrê Elî li her her nîşanek, her xasek, her babçakek, milyaketek nîşanê wî li ziyaret heyne. Her yek nîşanê wî li ziyaret heyne. Lê gelek mal heyne ji bona pîroziya xwe dibînî nîşanê xwe daliqandîne li dîwarî ev berat û û ax û ew ji ziyaretî nayne ji ber pîrê alî ji xwe re hindek pîrê me heyne. Li pîrêt em bijînê ew xwe pîrêt alî ne. Xudanê wan e pîrê alî. Nîşan û manîşanê xwe li mal danayne lê nîşana pîrê alî û çirayê wî li ziyaret heye, li Lalişa Nûranî yê hemû xasa jî li wir heye. Belê, gelekî baş. Kekê min em zanin ku van demên xilaziyê hûn nahaka Ewropayê jiyan dikin yanî ji Warê kal û bave em sa bêjin dûr ketine. Helbet Ewropayê ev eydana ça têne xaykirin. Hûn dîsa weke rê û rizmê vî eydî didine derbaskirin yan guhartin ketine nava? Belê. Kekê Teymûr ev berî du sal e jî te dît kekê Tamaz û her ser qeratê we Belê. Ev eyda bêrindê li mala me hatibû kirin û me nîşanê me rê û rismê xwe jî ez bêjim tev jî nîşanî wî kirin, me li vê derkirin. Ew jî hazir bû hemû kirine dîkomêt li cem we heyne. Li vê derê em dikeyn. Yani heke kêmasiyek Kurd zêde hebe lê em duristî em hemû wa dikeyn. Duh agirê me hat kirin, zarowa xwe ser re havêt, weke me gotiye me dewar û ew nînin û em pê wek niho em agira dikeyn zaro xwe ser re dihavên û şîran şîrînahiyê û van tiştan em ser wan re dihavên jî wek pîroziyek xwe didenê. Xwe ji xwe re radikin û nîşana şirîniya eydê ye. Roja duê jî em çina xewlêra xwe qet dikin. Nîşana xewlêrê xewlêr jî lazim e em bêjîn şevekê bimîne. Yani me duh nanê xwe heke bêjîn xwe malê Kabaniya malê nanê xwe pat, lazim e wê rojê neyê qetkirin, şevekê di malê de bimîne û roja dî were qetkirin, xewlêra me ka dê berhekê derkevin û sertir ba jî me mesewkê xwe çêkirin, mesewkê xwe gêran û sertir ba jî em çine sertir ba, heçiyê miliyê wî li vir hebin, yê miliyê wî li vir nebin, çita yani li welatî heke li welatî bin çinê, heke li vir jî miliyê me lê bin, em ji bona Wextê tu dibînî wextê dewama ye, wextê medresa ye, dibistan e. Me nekarî em biçin lê em înya diçûn em jî hatin xapandin me got niha ye Îda Bêlindê. Wextê me jî em wekî bêjit şaş bûn. Ne ew wexte bû lê her em çûyne ser tirbê xwe. Me got em niqarîn em înya were bên. Ev berî înek em çûn ser tirbê xwe gora deyka min li Hanover em çûn wir û me me jî xêr û xêratê xwe birin û xwe zad û tiştê xwe em bey danîne ser tirbê û û tînîn piştî hingî yek li wir hebe em xêr û xêratê xwe deyne wan nebe jî em tînîn beyn deyne malê cînarê me û miletê me yê êzdî û feqîrekî hebe tu bi xêra wî em deyn. Lê ev tiştê ji me bê tu li vir em dikeyn heta hebe jî em dikeyn û gelek jî dikin hemû kes. Belê gelekî baş xizmeta wê qebûl be. Kekê min em zanin ku taybetî eydên me hene taybetî bes xeberî eyda Êzîd Hergeldin yan eyda Xidir Nevî pêşiya eydê rojî têne girtin. Eyda bilindiyê de gelo rojî girtin heye yan tune ye? Nexêr, na na. Eyda Bêlindê de rojî dî ne lê eyda Xidil Yas heyna. Û rojiyê Êzî heyna. Wextê rojiyê Êzî li piştî hingî û berî hingî jî rojiyê xêrata heyna. Xelk bi xwe xêrata kir bo xudanê xwe bo wekî bêjin hindek xasa taybet. Lê eyd Bêlindê rojî tune ne. Û goşt jî tête çêkirin. Wexta em ku şafatiyê çêdikin yan jî em xwarina xwe çêdikin em goştî dêxînin nav. Ne guneha. Xwarinek din heye bêjinê kişam ew bê goşt ne lê ne wek Xidil Yas guneha ku em goştî bikar neyînîn û rojî jî nînin her tenê welo ye wekî min gotiye te bê rojî ne. Gelekî baş keke min hilbet we behsa xwarina kir we got taybet xwarinek heye ku evî eydî de çêdikin bê goşt e yanî ew çi xwarine û çira taybetî ev van roja tê çêkirin? Ew ji xwarineke ji kevnarî dihate kirin û ji tiştê di ber destê xelkê hebûyne. Ew tiştê li ber destê xelkê dîm û dîm savar hebûya û mast hebûye. Xelkê pez hebûyne, mastê wan hebûya û savar jî hebûyne. Lê di havînê de ew mastê wan ez zêde dikir, li gel savar dikelandin, nav tevî hev dikirin û hişk dikirin. Hişk dikirin weke Serkê em bêjîn yê wek hêkaka hin jî hêka bûna. Ew serik hişkik bûn niha li zivistanê nimînin daxinin nav avê de û nimînin û dikelînin û xwarineke tam jê çêdibit her ew savar û mast e lê em li zivistanê dixwîn. Tam in gelek û şapatî jî heye eke dixwazî ez ji te re bêjim ew jî çawa tê de çêkirin. Şapatî ji navê wê hatiye. Bêjnê bi şev dihate patin yano bi şeva malê goştê xwe nîskêt neşikestî nîskêt reş digel mehka de tevî dêxistin beroşka de û diaxift dihêlan ser kuçika berê kuçik hebûn tu dibînî malê xwe pê germ dikirin ew kuçik agirê wê piçek dima hêvara Wexta beroşk danana ser heta sibê radûn agirekî kêm hebû, heta sibê radûn xwarina wan hazir bû her têştê wekî em bêjinê li pêşiya ji xew radibûn ew zadê xwe pê dixwarin û navê şavpatî bû çengo bi şev dihate patin. Yanî ev ji ceribandina jiyanê pêş de hatiye hemû ev xwarin, çêkirin nav hemû ji ceribandinê pêş de hatine ku dem dem hatiye guhastinê. Wallah belkî ji dem dem hat bite guhastin lê dikevnin. Lê ev xwarinê dikevnin çengû bi tiriş vê xwarinê berîna xelkê bi tiriş mastî û savarî nebûye. New'ê xwarinê jî heke em bêjîn goşt û şefqat ya tişte jî çêkir berîn û ev xwarin nebûne. Tiştên din zêdetir nebûne. Pa bi roj bo rojî belkî gorî kevbî tê lê nehatîne ji bîr kirine ev xwarin. Bele. Me gelek xwarinî çêkirine me ev ji bîr nekin. Bele. Gelekî baş kekê min em bêjin ku demên dirêj ku miletên cînar hev re jiyan dikin gelek rê û rizm, eyd û adet nêzîkî hev dibin û taybetî eyd û adetên me ku gelekî kevnar in di nava Rojhilata Navîn de ji hergê em hildin yanî eyd û adetên miletê Êzdî gelekî kevnar in. Gelo ev adetana ku têne derbaskirin dîsa miletên ku cînarê me bûne yan eşîr yan milet bal wan jî eydên vî rengî hebûne têne xaykirin yan eva hema taybetî ya êzdiyan e û kûrayî ji dînê êzdiya girêdayî ye cem miletê başqe tune ne. Wela Rojhelata Navîn de Ev wek nîşana Xewlêrê tune bû. Li cem bisilmanan, li cem fala min min nebihîste. Lê niha li Fransa em dibînin, li Ewropa ev tişte heye. Yani wek wek Xewlêrê, wek Qiloçê. Evan jî tiştekî wilo heye, galêtekê çêdikin, dibêjinê galêt û tiştek nav daye şêrînahiyek yan jî tiştekî pîroz di navê ser nîşana dînê wan. Ew vî tiştî bi kar tînin. Nîşanê agirî jî Xewlêr li cem me tune bûn li nav miletê dor û berê me. Ez bêjim hema wekî min gotiye te tenê êzdî vî tiştî dikin. Yani êzdî tenê dikin ev ji ber vê kî ez bêjim te nîşaniya kevniya ola dînê me diyar dike. Gelekî baş kekê min. Helbet me çawa got îro eyd e yanî eyd duh dest pê bûye ne wisa îro berdewam e îro jî. Îro roja înê el cem me eyd e lê li cem feqîra em bêjinê feqîra berî îne kete kirin. Belê. Belê, êdî derbas bûye, bi reîda wan jî bimbarek be. Helbet bal me agahî kêm bû, bo newra me zû da ve behs nedikir ser televîzyonê û xizmeta wê qebûl be ku îro bûne bi mêvanê me behsa vî eydî dikin. Helbet dîsa rê û rizm heye yan tiştekî heye ku hûn ê zêde kin tevgirêdayî vî eydî? Na wala sopasiya te dikim ku hûn gelek wekî dibêjit qedr û qîmetê didine van ol û resm û nîşanêt cejnêt me û miletê me û hûn wekî dibêjin me re gişa dikene dokomênd û diparêzin û nahêlin bê tecbîrkirin û ji bona xelkê me yê niha Ewropa û xelkê me yê yê Rûsya û ev xelkê me yê dûr niha dûr bûyîn li welatê Stralya û Amerîka hûn van rê û risma ji wan re wekî dibêjin tu bi şêwekî zindî tînine serê ku em hev tev de em van rê û rismên xwe ji bîr nekin û em hemû ser hev wekî dibêjin kom bibînîn û ser hev bibînîn û ka çawa têne gêran û bi çi şêweyî ne û ramana wan li çi de hatiye. Ez destxweşiyê li we dikim û sopasiya we dikim ku em jî derîfet dayê me em Çend peyveke ser vê cejnê bêjîn û sopasiya kenalê we dikin careke dî jî. Gelekî razî ne kekê min, em carekî jî eyda we bimbarek dikin, her wisa jî eyda tevaya Êzîdxanê ne nêrî kê dide derbaskirin kê nade derbaskirin lê eyd e yanî tomerî ye. Em carekî jî razîbûna xwe we tînin we re serkeftinê dixwazin. Bel temaşanin hêja vir em gihîştine ser dawiya bernema xwe, em carekî jî razîbûna xwe tînin bi rêz Cemal ji binê mala Mîra, Cemal Alî Beg ku îro bû mêvanê me, hinekî şirove kir derheqa Eyda Bilindiyê ku gelekî nêzîkî Eyda Kiloça serê salê yan Eyda Batizmî ye. Helbet em ê behsa van eyda bikin ku guhartinên nava cimat çêbûne demên başqe başqê de bêne bêne ser riya rastiyê û em hemû eydê xwe wek hev bidine derbaskirin. Bimînin tevî Laliş TV hetanî programekî mayîn.